Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî musulmana hevdehê mehê roja înê êvarî Mîrac qandîliya. Xwedê Azze ve Celle di Qur'ana Azîmuşşan de dibe Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haramî ilel mescidil aqsellezî barekna hewleh. Dibe ew Xweda munezzeha, paqija, temîza, ortaqê wî û şerîkê wî tune na. İşte ew Rabbê we, ew Xwedayê we, wî Xwedayî Pêxemberê xwe Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di şevekê de ji Mescidul Haramê, ji Kabê, ji Mekkehê Pêxemberê me biriye Mescidul Aqsayê. Ew Mescidul Aqsa ku Xwedê Azze ve Celle dora wê bereketlî çêkiribû. Ji bo çi bire wê derê? Linuriyehu min ayatina. Ji bo ku ayetê xwe, mucîzê xwe şanî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bide. İnnehu huves-semi'ul basir. Xwedê Azze ve Celle his dike û dibîne. Yani Xwedê Azze ve Celle ebdê xwe dibîne ka ebdê wî çi durumê de ya, di çi halî de ya, ebdê wî çawa be Xwedê Azze ve Celle hem hisa wa jî dike û hem wa dibîne jî. Ji gelê musulmana İsra, Mi'rac evana çi ne? Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe el Ka'bê bûm, melaiketa hat qelbê min bi ava zemzem şûştin û el heywanekê swar kirim navê buraq bû. Ji qantirê çûçiktir bû û ji kerê mestir bû. Dibe ez birme Mescidul Aqsayê li wê derê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem li pêşiya 124,000 pêxember di rekat sinnet kirin û ji wê derê bi Cebraîl re çû asîmana. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê çû asîmana Hazreti Adem dît, Hazreti Yusuf dît, Hazreti Yahya dît, Hazreti Musa dît, Hazreti İsa dît, Hazreti İbrahim dît, gelek pêxember li asîmana dîtin. Û Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem çû huzura Rabbê xwe. Vêje Pêxemberê me aleyhisselam wextê çû huzura Rabbê xwe goma gelo ez çi ji Xwedê re bêjim? Yani ez çawa bi dest xeberdanê bikim? Xwedê Teala îlham avête ser qelbê wî got et-tehiyyatu el-mubarekatu es-salavatu et-tayyibatu lillahi. Got çiqa selamê got hene, çiqa tiştê paqij û temîz hene, çiqa tiştê mubarek hene, çiqa salawatê got hene, tev ji Xwedê re ne. Xwedê Azze ve Celle cewaba Pêxemberê me da got Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Got Hebîbê min, Pêxemberê min, got rehm û bereketa min li ser te bê. Pêxemberê me dûr de jî ummeta xwe ji bîr nekiriye, gotiye Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Got ya Rabbî, got bera rehm û bereketa te û selama te li ser me jî bê û li ser îbadê te yî salih jî bê. Dibe Cebraîl wextê ku ev xeberdana di neqebêna Pêxemberê me û Xwedê de derbas bû, ev xeberdan derbas bû, wî jî got eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Got ez şehdebûnê didim, ji Xwedê pêştir ti ilah tinin û ez dîsa şehdebûnê didim Hezretî Muhammed Resulê Xwedê ye. Ha işte ev tehiyata ku em dilmêjê de dixwînin eserê Mi'racê ye. Yani roja Mi'racê xeberdana di neqebêna Xwedê û Pêxemberê me de ye. Vêje Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê derkete Mi'racê sê mizgînî ji me re anîn. Yanî sê mukafat, sê mizgînî ji misilmana re anîn. Yek jê ku ew însanê şerîka ji Xwedê re çê neke, wê Xwedê wî efû ke. Yanî hediya Xwedê ji misilmana re ya pêşî ku kî ji Xwedê re şerîk û ortaqa çê neke. Kesekî di hemberê Xwedê de nerake, bêje bê Xwedê ehed e, tek e, samed e, Xwedê ne muhtacê kesî ye, Xwedê Teala ne weledê kesî ye, kes jî ne weledê wî ye û benzer û hemkûfê wî tune ne. Ê ku di vê eqîdê de bê, di vê bahweriyê de bê û şerîka ji Xwedê re çê neke, Xwedê Ezzewecelle dibê ku gunhê wî hebin jî, Ez ê bi tobê wa gunhê wî efû kim. Ya di dua ev pênc wext li mêja ku vêga em di rojê de dikin, wî çaxî li ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ferz bûye. Yanî ew li mêj Xwedê Ezze ve Celle 50 li mêj li ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ferz kir. Ema Pêxemberê me got ya Rebî ummeta min nikarê Hevqa limêj bike, Xwedê got bere pênc wexta limêj bikin, ez ê 50 ji wa qebûl kim. Ev limêj jî hediya Mî'racê ye. Jûlo dibê limêj yekî bi hewa dixê bal Xwedê ve. Yan yekî bilind dike, meqamê însan bilind dike, şerefa însan bilind dike. Û ya siya jî di ayetê dawiya Beqara suresî hûn tev zanin piştî eşa axleb tê xwendin Amener-Resûlû ew her du ayet jî di şefa Mî'racê de nazilî ser pêxember bûne. Îca malûm e di wa her du ayeta de gelek duayê xweş hene. Xwedê Ezze ve Celle dibê halo dua bikin, bê Rabbena la tuaxizna in nesîna ew axta'na. Ya Rabbî ew tiştê ku me ji bîr kirine ya me xeta kirine ya Rabbî tu bi wana me ceza neke. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezîne min qablina. Ya Rabbî ew barê ku te li ummetê beriya me kirin, ew barê giran ku te li wa kirin, Ya Rabbî tu wa barê giran li me neke. Meyzênin beriya Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem zemanê berê de wextê ku însana mesela necasetek, pîslikek cilê wa diket, şûştinê Xwedê qebûl nedikir ku gerek e hûn wê ciyê necis hûn jê bikin. Ema Xwedê Ezze ve Celle ji me qebûl kir ku hûn wê dê bişon yeterlî ye. Yanî barê ê beriya me jê me girantir bû, me çi kir? Me dua kir Xwedê em eliman ne duayê ku dua bikin bê ya Rabbî tu wî barê ku te li wê wa ummetê dî kir, ya Rabbî tu wî barî li me neke. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbî tiştê ku quweta me nebe, gucê me nebe, Ya Rabbî tu wî barê li me neke. Tu wê siqintiyê nedey me. We'fu enna, Ya Rabbî tu me efû bike. Wexfîr lena, tu me mexfîret bike. Werhemna, tu rehmê li me bike. Ente mewlana, Tu Rabbê me yî, em ebdê te ne ya Rabbî, fensurna alel qewmil kafirîn, Ya Rabbî tu guc û quwetê bide me, tu nusretê bide me, tu yardimê bide me li ser kafir û muşrika, da zora me nebin, îşte di vî sûretî de gelek duayê xweş hene, însanê misilman ji xwe re ji ber bike, carê piştî limêja çi bike, ji xwe re va dua bike. Ji gelê misilmana wextê musîbeta însan mezin bê xêra însan jî mezin a. Meyzênin Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem 13 sala mucadele bi muşrikê Mekkeyê re kir. Muşrikê Mekkeyê gelek te'de li Pêxemberê me kirin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hate halekî wilo artık bunalmiş bû. Çawa pîreka wî Hezretî Xetîce wefat kir. Ê ku alîkarî zehf didayê apê wî Ebû Talib wefat kir. Jê re tê gotin sala huznê. Sala huznê pêxemberê me mehzûn bû. Yanî di wextekî hindik de di eynî salê de hem apê wî rehmet kir hem pîreka wî rehmet kir. Her du jî jê re destekçîk nequwetlî bûn. Pêxemberê me aleyhisselam ji wê derê ji Mekkeyê derket çû Taîfê, miletê Taîfê kevir danîne pêxemberê me. Heta şekala wî dahî tijî xwîn bû. Pêxemberê me aleyhisselam vegeraha Mekkeyê, berê adetek hebû ê ku xeyîdî bane ji Mekkeyê derketibana, Careke dî ji bo ku vegerin gereke di bin hîmaya hineka de hatibane Mekkehê. Pêxemberê me aleyhisselam xeber ji çend hebare şiyand, yekî muşrik qebûl kir, wî anî Mekkehê. Ê pêxemberê me siqintîke mezin kişand, Xwedê Ezzewecelle wî bi Mî'racê mukafatlandirmîş kir. Yanî musîbeta wî, bela wî mezin bû, Xwedê Ezzewecelle jî mukafata pêxemberê me mezin dayê de, wî ji Mekkehê bire Mescîdul Eqsayê, ji Mescîdul Eqsayê jî wî hilda Mî'racê, li wê dê bi pêxembera re hate ba hev û çû huzûra Rebbê xwe, li gorî rîwayeta dibê pêxemberê me Bi serê yanî bi çavê serê xwe di cara Xwedê dîtiye. Xwedê cennet şanî daye, cehennem şanî daye, gelek tişt şanî danê de, însanê got ezab de ne, roja qiyametê piştî qiyametê wê dirûma wa çawa bê, Xwedê Teala hinek resim şanî dane, şekil şanî dane, gotiye ê got vî sûçî bike cezayî wî ev e, ê got vî sûçî dike cezayî wî ew e. Xwedê Ezzewecelle temam şanî pêxemberê xwe dane. Piştî pêxemberê me hatiye û ev mesela xwe di nav muşrika de li Mekkehê gotiye, dibê wa muşrika gotiye way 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 way. Yanî Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem dibê ez şevekê de çûme Qudsê, ez ji wê de çûme Mî'racê, ka tiştekî halo mumkun e? Bije dibê hinek çûne ba Hezretî Ebû Bekir, goya Eba Bekir, go erê ser çava tu pêxembertiya pêxemberê xwe qebûl dikê, feqet pêxemberê te haşa hiş xwariya. Yaw dibêje dibê ez şevekê de çûme Mescîdul Eqsayê, ez ji wê de çûme Mî'racê, ma tu însanekî bi aqil î, ma te ji vê jî bawer kê? Hezretî Ebû Bekir go eger pêxemberê min gotibê rast e. Yanî hûn ji xwe ba xwe uydurmîş bikin ez wê nizanim, lê eger pêxemberê min ev gotin ji we re gotibê, min ew gotin tesdîq kir rast e. Ji wilo em ji Ebû Bekir re dibêjin em bê Ebû Bekirê Sidîq. Ê ku tesdîq dike dibê ew wesfê xwe hingî standiye. Hezretî Ebû Bekir ku got pêxemberê min gotibê ew gotin rast e. Vêca malûm e muşrik qanî nebûn, Pêxemberê me aleyhisselam ew çûna xwe mesela özellikle Qudsê Mescîdul Eqsa yanî şev jî çûbû Xwedê Teala anî ber çavê wî ji wa re got me ji hevqa pencere û halo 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 ew Mescîdul Eqsa tev ji wa re tarîf kir îca aciz man nema zanîbûn çi bikin. Bije ji ber lo gelê misilmana yanî însan di heyata xwe de gelek musîbeta dibînê, bela dibînê. Xwedê Ezze we Celle bi wa musîbeta eger însan sebir bikê, îdare bikê, Xwedê Teala bi wa musîbeta meqamê însana bilind dikê. Ema tabî acî zor a. Mesela vêga li deh bajarê me felaket çêbû, gelek însan di binê wa di binê wa xaniya de man, gelek aîle yoq bûn, gelek însan vêga jî hê di binê wir de ne, aciya wan mezin e, sebreke mezin ji wa re lazim e û sebreke mezin ji me re jî lazim e. Çima? Çunku aciya me jî giran e. Em jî li vê dê mehzûn dibin, em jî derd dikişênin, em jî aciyê dikişênin. Her kes ji ba xwe ve yardimekê dişêne ji wa re, alîkarîkê dişêne ji wa re, da ji wê tengasiyê xilas bin. Ema însan bere zanibê wextê musîbet hate serê wî, mesela Pêxemberê me aleyhîsselam dibe însanê di binê xaniya de bimênê, di fedla şehîda de ne. Însanê di avê de bixeniqê di fedla şehîda de ne. Însanê ku bi îshalê wefat bike di fedla şehîda de ye. Însanê bi taxûnê mesela bi êşa ku bulaşıcı hastalık pê wefat bike di fedla şehîda de ye. Ev dinya darul îmtîhan e. Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem hêl heyatê bû. Heft zarokî hebûn, şeş heba rehmet kir. Pêxemberê me wextê ku raşte Îbrahîm, devê wî re Elî, hêstirê wî hatine xwarê, sehabîkî got ya Resûlallah got tu jî digrî? Got erê, got çav li ser Îbrahîm hêstira dibarênê û qelb serê mehzûn dibê. Ji însanê misilman çiqa musîbeta wî mezin bê, xêra wî jî hew qasî mezin a. Pêxemberê me di nav pêxembera de musîbeta wî ji ber ku en ya mezin a, ûlul ezmê pêxember a, pêxemberê me ya. Yanî di sira 224 hezar pêxember de en pêxemberê mezin Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e. Dûv re Hezretî Îbrahîm e. Çima musîbeta wî jî pir mezin e. Ha avêtine agir, musîbet dîtin, bela dîtin, piştre Hezretî Mûsa ye, musîbeta wî jî zehf mezin e. Dûv re Hezretî Îsa ye, dûv re Hezretî Nûh e. Ev ji va re tê gotin Ûlul Ezm yanî en pêxemberê mezin ê ku musîbet û bela hatine serê wa, bi wa û bela û musîbeta meqamê wa bilind bûne. Wê ji ber lo însanê misilman gereke zanibe ku li vê dinyayê di nava îmtîhanê de ye. Xwedê Ezze we Celle wê wî îmtîhan kê, xwezî bi wî însanî ku karibe wê îmtîhana xwe derbas bike. Wêje roja înê êvarî şeva Mî'racê ye. Pêxemberê me aleyhisselam çûye asîmana û Mî'rac çêbûye. Ha roja sebtê yekî got bêje bê wela dixwazim rojî bigirim. Yanî ji bo wê rojê rojîke özel tune ye ama em di nava meha Recebê de ne çimku ev Mî'rac Qandîlî di 27 Recebê de ye. Li gorî hesabê heyvê û bi hesabê ku vêga teqwîma em qulanmîşî dikin on yedîsî ye. Vê yekî bêje bê wela dixwazim ji xwe re rojî bigirim. Roja înê piştî ku mesela qandîla xwe qutlamîş kir, piştî mexrebê yanî piştî mexrebê wê çikê wê bi minyeta rojî bigirim siba rojiya meha heyva Recebê ji Xwedê re. Wê bi vî şikilî niyeta xwe ênê, wextê mesela bi tirkî jî bêne gelek jê carna bi kurmancî nizanin, wê bi niyetê tim Allah rızası için yarınki Recep ayının orucunu tutmaya. Wê bi vî şikilî niyeta xwe rojiyê ênê, wê ji xwe re roja sebtê rojî girê, roja lehdê jî karê bigire, roja duşembê jî, çunkî em nava sê meha de ne, di meha Recebê de, piştre wê Şeban were em ê dîsa di rojiyê ku bixwaze karê bigire û di meha Remezanê de ji xwe em mecbûr in tev rojî bigirin, yan yekî bêzê rojî girim karê bigire. Ema gotibe wela rojî ke özel heye ji bo Mî'racê tune ye. Ji ber ku em nava sê meha de ne, dikare roja sebtê ji xwe re çi bike? Rojî bigire, niyeta wê jî minyeta rojî bigirim siba, rojiya meha heyva Recebê ji Xwedê re. Niyetê tim Allah rızası için yarınki Recep ayının orucunu tutmaya bi vî şikilî dikare niyeta xwe bêne, ji niha de qendîla we pîroz û mubarek be. Xwedê Teala va şevê mubarek ji me re bigerêne xêr. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê Ezze we Celle zarokê me ji me re salih bike. Xwedê Ezze we Celle emrê dê û bavê me dirêj bike, me ji wa re mutî bike û Xwedê Ezze we Celle zarokê me ji me re bigerîne îtaatkar û dîndar, misilman. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji afat û bela û musîbeta bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.